Li amûrekê muzîkê bifikirin ku ew gelekî sade be lê bi dengê xwe bê hempa we bixe bin bandora xwe û we sermest bike. Em qala amûra Dîdlî bo ew dikin. Ew li Amerîkayê tê çêkirin. Amûreke sade ye û tenê têlek ser wê heye. Asas ew serê pêşî di muzîka blûz de hatiye bikaranîn û li ber amûreke Rojavayê Afrika hatiye çêkirin. Li Amerîka jî weke pêlîstokeke zarokan derketiye holê, lê her ku wext li ser de derbas bûye, ew bi pêş ketiye û hatiye halê amûreke profesyonel. Ji ber ku ew ne enstrûmaneke zêde tevlî heviye, ew di malan an di atolyeyan de jî bi hêsanî dikare were çêkirin. Ew li pîşegehan nayê çêkirin. Hin muzîkjen ew li kargehên xwe bi saya zanîn û hostatiya xwe çê dikin. Gökhan jî li Stenbolê dijî û ew bi xwe jî muzîkjenek e. Li kargeha xwe ya piçûk ew vê amûra ji derveyî rêzê çê dike. Ev demeke dirêjeke ew vî karî dike. Lê wî çawa dest çêkirina vê amûrê kiriye, werin em guh bidinê. Dikarim bibêjim ku dema ez zarok bûm min ji muzîkê gelekî hez dikir. Li mala me sazek hebû û ez pê dileyîstim. Dûre ez bi vî karî ve mijûl bûm. Heta bûm 20 salî ez li ber destê hosteyan çûm û hatim. Ez dixwazim her tim amûrên hêsan û sade çê bikim. Ango bila di dest bi hêsanî bên girtin û bi hêsanî here were. Naxwazim ku yên wisa binavûdeng bin, bila amûrek be ku bi rehetî mirov karibe lê bide. Ji xwe ev jî sazeka zaf hêsana. Li ser destkêdarîn tevî têlekê tê avakirin û pisaya magnetekê dengê têlê tê girtin. Jê derka van amûran ji xwe Amerîkaya di dema şerê navxweyî de ti amûrên muzîkê peyda nekirine lewma tiştekî wisa afirandine. Tê de têlek heye û bi vî hawî ew muzîkeka rengîn derdixe. Dema hûn tiştekî hişk li ser têla wê bigerînin deng jê derdikeve. Hunermendê me dema vê enstrûmanê çê dike bala xwe bi tevahî dide ser karê xwe. Li ser wê bi hûrgilî kar dike û ji bo ku tikê masiyeke wê nebe, bê navber kar dike û çi ji destê wî bê texsîr nake. Ew yek ji kêm kesan e ku vî karê hêja dike. Ji ber zêde kes nînin ku vê amûrê çê bikin. Lewma ew dema karê xwe çê dike naxwaze kê masiyeke wê hebe. Di dawiyê de ew heqê keda xwe distîne û ev amûra bê hempa derdikeve holê. Hunermendê me tîne zimên ku gelek kes vê enstrûmanê dest bi muzîkê dikin. Dibêje bi taybetî jî xort û ciwan nêzîkbûneke germ nîşanî vê amûrê didin. Têleka wê heye ku di valahiyê de deng derdixîne. Navberên wan hûn dikarin li gor xwe rêz bikin. Hûn dikarin li gor wan navberan lê bixin. Li gor xwe jî hûn dikarin meqamên nû çê bikin. Weke gîtarê ye lê ji ber ku awayê lêxistina wê jê cuda ye, hûn dikarin jê hin tiştên nû biafirînin. Ji ber ku lêxistina wê hêsan e, ez dixwazim amûrên bi vî rengî çê bikim. Zarok bertekên gelekî erênî nîşanî vê amûrê didin, ji ber ku bi karanîna wê hêsan e zû fêrî wê dibin. Dengê wê jî xurt e, zarok pir jê hez dikin. Ev amûr di serê wan de nexşeyeka muzîkê çê dike. Tevahiya dengan li gor navberên fîzîkî dor bi dor derdikevin. An ku dema zarok wan navberên muzîkê di hêşê xwe de qeyd dike, di dawiyê de dikare jê encamên delal derxîne. Dîdlî bo li ser qerkoteke darîn têleke tekane tê çêkirin. Bi dengên xwe yên dewlemend ku derdixîne, ew dike meriv pê şa û sermest bibe. Hem bi dengê xwe ku jê derdikeve û hem jî bi şêweya xuyakirina wê, meriv dibêje qê ew ne ji vê dinyayê ye û ew amûreke gerdûnî ye. Hêja Badu, Rûdaw, Stenbol.